Silav û rêz bînerên hêja û xweştevî. Di çarçovê bernamê dûriyan de careka dî em vegeriyêne xizmeta hewên birêz. Bo dahatûyê bernamê dûriyan em dê çend xelekeka de mêvandariya her êk ji berêzan mamosta Dîndar Necman berniyasek li devera Duhokê û herwesa rewşenbîr di biwarê ayînan de û dîsan rêzdar Sebrî Silêvaneyî rewşenbîr û danerê pertûka Eqlê Kurdî dê di çend zincîrekên bernameyê dûriyan de bine mêvan. Careka dî dê zivirim bi navê xwe û bi navê hewe bi xêrhatina her êk ji berêzan mamosta Dîndar Necman kem, herwesa mamosta Sebrî Silêvaneyî hine du bi xêr hatin ser seran ser çavan her çend me hîn westandin û renge wextê heweyê giring bû û pîçekê kêşe ketine di meselê teknîkî de. Seyda Sebrî ez dê ji te dest pê kim. Li destpêkê dibêjim ol li defte çi cûre pirseke yanî zanistiye, felsefiye, hizriye, sosyolojiye û çi cûre peywendî digel eqlî hene? Welê spas xêratina te dikim û diktor Necman Serçavan. Li dev min prosesa berhemdana tiştî geleka giring e. Ew prosese di xilalî niyasîn û serederiyê re derbas dibit. Heger me dîn wek pêwîst niyasî ya ji min ve em ê şên wek pêwîst serederiyê ji gel bikin. Eger me pêwîst neniyasî, dûrîn em bikevin hindek xeletiya de an hindek şêwendiyê serederiyê em bikin û di encam de em dê buhay din taban. Ya ez dibînim bi dirêjiya dîroka deverê dîn heye û tête praktîzekirin bes ya ji min ve di nav du kevana de ne wek pêwîst wek ku dîn ji bo çi hatiye. Dîn ji esmana hatiye ji bo erdê lê tiştê ez dibînim hindek milaheza min ê li ser heyîn. Berî ez bêjim ya ji min ve em bêjin dîn bi xwe çi tişt e yanî eger em vêga pirsyarê ji dîndarekê bikin dîn bi xwe çi tişt e. Bibûre tu behsê dînê yanî edyanê semawî dikî Giştî ye bi giştî giştî dîn yanî peyva dîn an ayin an ol. Mufekirên Rojava û belkî yê Rojhilatê jî hemî taban du du cor in. Hindek bi îcabî, bi erênî behsa dînî dikin, hindek jî te dît dîv menzorê xwe yê yê îdeolojî îhtîmal e bi silbî behs dikin. Yê heyî dibîne dîn astengeke di rêka hizirkirina azad de an hizirkirina an destveînana em bêjin armancê di xwe de an tehqîqa zatî de. Ev e ew pitir evê demargîrî li dev wan heyî vê hizirê dikin. Mufekirê teyn jî dînî wesa wek hevbendeke kesayetî di navbera mirovî û xaliq û mexlûqê de dibînin. Mêtodeke bo bo praktîzekirina wan awîrdênê ku te hest û nestê te bi xaliqî ve girê did. Dîn wesa ye hatî û ji bo hindê hate. Ne mumkin e dînî xayet nebin. Dînî xayetên baş ya ji min ve yê teyn di xîlalî xwendinan bo tarîxa dînî de. 5-6 xayetê gelek pîroz ez ê dibînim bes wextî ez derdora xwe berê xwe dime civakî de mebesta min civakî de anî rojhelatê bi giştî ez wan xayeta nabînim ez temamen berovacî dibînim. Mesela nûke min û doktorî ji derve me sohbete dikir li ser xwandinê yanî yekem peyv di Quranê de iqra e bes wextî ez seh dikim min waqî de nîne ev hemî bo min tesaulata çêdikit yanî dîn çi tişt e û xelk çawa têgihişte. Serencamê xwendin û tecrîbê ez gihiştim baweriyê ku mixabinî ve ez dibêjim dînê bi giştî hat taban û bi taybet nav me kurd a dînê îslamê yê hatî îxtîzalkirin hind biçîk bî bes nivêj û rojiyê ve girêdaye. Lê rehind û cemaliyetê diyê ku nav dînî de hene mixabin yanî ji nebîna îhtîmala munazerê dînî an mufekirê dînî an hindek kesê dî bi navê dînî diaxivin fikra xwe li cihê fikra dînî didine me. Yê welê hatî êdî dîn tişê bîjî barek li ser milê xelkekê. Li demekê ku dînê hatî bo ciwantirkirina te îhtîmala bo xweşkirina jiyana te bo temesika pitirya komalgehê bes encamê heqîqî yê ku em dibînin wisa nîn. Vêca ez bi xwe eger ez hêj xwe berdim nava pirsê di alê seykolojî de min baweriya heye ku dîn tiştekî tiştekî hesrin bi xaliq û mexlûqî ve. Psîkolojî yanî ya batinî bi nefsa te ve girêdayî. Di alê xaricî de yê civakê de ew komele bûyer û reftar û pênase ne ew ê ku derbirînê ji wê peywendiya te li gel xaliqî dikin. Di her du bara de ez dibînim xelelek me heye. Di alê psîkolojî de li devera ku ez tê de dîn li dor eqlê derekî çito tê. Ev bed nêzîkî eqlê batinî nebûye. Û ji ber hindê jî em gelek paradoksa di jiyana me rojane de dibînin. Di alê dî de, alê derekî yê civakî, Ez gelek reftar û bûyer û helsûketa dibînim ku mefrûz e neyên kirin, çunkî bingehê wê dîndar e an dîn e, bes mixabin ji nehişiya wî kesî an wê komalê an wê grûpê temamen berovajî wan prensîpan in ku dîn dawê bo diket. Belê. Kak Sebrî dimahîk peyva xwe ama an dimahîk rista xwe amaje kire wê dikê got gerek e em baştir dînî bigehîn. Yanî ma mana heta nûke em duristahî dînî negehiştîne. Dêrê pisyar ew e bo çî yanî dîn esasen bo çi hatiye bi xedin nezer kîj dîn yanî her diyaneteka bîtin. Yanî ew dîne bo çi hatiye mebest jê çi bû û dîn şiyaye mebestên ku ji bo hatî cêbecê biket yan ne. Eger cêbecê nebe kirbin Eger çi ye wekî Kak Sebrî gotî nefehêmkirina me ye bo dînî yan jî bêjîn tekstê dînî bi xwe bi xwe qabilî cêbecêkirinê nebûye. Bi navê xwe dilovan im destpêkê ez bi xêratina Seyda dikim û destxweşiyê li te jî dikim û silav û rêz bo bînerê te kanala we jî hene. Rastiyeke em behsê yanî me behsê xwendina dînî ye yanî qîraatê dînî ne. Dê Seyda heta bi kitaba xwe de behsê tewîlê werminatiqî ya kirî, dê xwendina dînî, qîraet bo dînî bête nûkirin, herdem bête nûkirin ku çite tu me dînî de deqey tekez te hey ku axiftina Xwedê Teala ne, axiftina Pêxemberî ya silav li ser bin. Ê eve deqe. Ev deqe be zimanekî bû muhatî. Ev re Mûsayê te gehiştin piştî dehsalî vê careka dî piştî 20 salî em her berdewam her her îslamê jî her pêxemberî silavet xwe ser bin eva gotî serê her sed salekî vê nûxwe nûkirinek dê bo vê dîniyê êk dê di vê dîniyê nûkte hedîs bi manaya hatî. Mana em heke bijin vê wextê em bijin xala ku ez û Seydayê Sebrî meselen ser rêkeftîn belê Rexne li qîraatê dînî bête kirin. Dîn bi rexnê pêş dikevit, paş nakevit. Dîn naherifite bi rexnê. Mebesta min jî têgihiştina dînî ye, xwendina dînî ye. Û bi taybetî jî tu dibêjî em dê behsê heme dînakî nexêr. Em evro behsê yanî heke tefsîl em dê behsê îslametiyekî ne ku evro dîn bi xwe bi xwe wextê hatiye pirseka mezin bûye. Gotara Xwedê Teala bûye bo benya, bo erdê. Xwe bi pirseka mezin. Berî îslamê jî her ew gotare hebû. Ne erê bes em yanî em misilman în kitêb kitêba Seydayî an jî rexna Seydayî berev îslametiyê çi berev edyanê dîn negotiye. Wextê ew behsê her du paragrafa an her du cuza behsê dînê kite behsê dînê îslametiyê dikete. Çunku ew ê li gel Kurda taxifit û piraniya Kurda misilman in. Ji ber vê çendê ez dibêjim Belê durist e. Yanî têgihiştina me bo dînî, xwendinê dînî em berdewam vêt nûkirin tê de habite. Berdewam vêt em li vî dînî bigerîn. Em behsê dînî dikîne wekû peywendî têgihiştina me bo dînî axir cuda ye. Yanî her xelk wextê wehî jî hatî xelk heviye kafir bûye. Xelkî bawerî pê neynaye. Evro jî xwendina me heta bo vê dînî jî baweriya me pê li gel xelkî cuda ye. Heye vî wextî Hizbeka sekularî ya heyî dibêje de dîn herî şûy daxbar e. Em bijîn ew çaksaziya dînî ya ku li Ewropayê hatiye kirin, dîn înay kiriye tiştekî kesayetî li navbeyna xwedê û takekes yanî mirovî de. Lê em ez vî wextê tu dibêjî em tu bo Saloman ez hekimê belê. Ev lane jî yê hey û têbînî jê tenê vê sedayê behsê sekolojiya batinî kirîn yanî çend ezmûna mirovê tak yê li gel dînî Wekî yek nîne. Ez tu wekî yek nivêjê nakim. Em formê nivêjê yeke şiklê we meke bes naveroka nivêjê îhtîmal ez tu wekî yek nakim. Li ber vê çendê tecrûbe û ezmûna dînî ya takekesî ya heyî bes dîn heman kat de ya hatî û heman dem de ku peywendiyê mirovî li gel civakê dirust kite, li gel xelkê dî tertîb kite. Vê gavkê ji me te hemû hemî ev tişte vê gavkê me Hekîmale dîsa wekû sedê gotiye em behs lê bikîne erê ti hemî biya va da dîn hatiye mayê xwe tê kiriye nexê. Dînî bi xwe rê ku dayî bû eqlê beşerî di vî mecalî de daye. Yani dîn vê dewkê nehatiye bo min sîstemeka siyasî bîne tu bêjte me ma heta roja qemetî hûn di vê sîstemê ne. Hende em bêjin prensîb û mebadiyê tînan û piştî gotî hûn wekû beşer kerem kin bi xwe li dîv pê divê dixwe li dîv ku pêşkeftina mirovatiyê li ser rûyê erdî van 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 yanî van peyrew kine. Em di behsa edaletê kîn wekû nimûne. Dê edalet dê te gorîn dinya. Nêrîna me bo edaletê îhtîmal e pêş bikeve bes edalet. Wekû wekû babalek nayête yanî gorîn her edaleta kes nayête yanî bêjit me sitemê divêt û me zordarî divêt dê te divê ewê de. Ez ji vê çendê ez dibêjim ev ro eva ku ev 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 dîdara û ev gotina kirîne ku ev ro gelek gelek em bijin kirîm û guneh û tewan yê bi navê dînî têne kirin. Ev ro em behsê herekekî tên ji ya ya têrorîsta DAIŞ ev ro Yanî ev devere çilê kiriye ji birî em bêjin ruh û rîşerê divê hetîmara ne bi tenê dînî bine, civakî bine, siyasî bine lê dîn êk ji wan fakteran e ku ew vê wextê penayê bo dibin û bi navê wî taxivin. Ew em dihêne ser pirsa ya Ji ber vê çendê ya şive bes ew dî yanî def me yanî em behsê dînî dikîne tebî yê behsê dînî dikîne berê me rexne hebit bo xwend yanî qîraatê dînî durist e. û me rexne hebit ku tê têgehiştina dînî durist e. Em bijîn ku tê negehiştine bis bin axiftinekê bû Seyday bijim. Seyday bi xwe bi xwe rexne li Kurda kirî ku heta ve bikê gotira me ya netewî em tê negehiştine. Dibêjit em tê negehiştine, em baş tê negehiştine û mêjo xwe mêjo pê divê em careke jî mêjo xwe bixwîneve. Bila û berawird ya kirî erê çima Meselan dîn bo me me dînê fahim kirî, me dîn baş wergirtî, me baş em ê têgihiştin çima em pirsa xwe neteweyî em tê nigihiştine. Li vê re Seyda behsê Yanî tu dibêjî me dîn yê fêhm kirî an Seyday gotiye? Seyda dibêjit kitêba xwe de. Me dîn nûke te got me dîn fêhm nekiriye. Wek pêwîst me fêhm nekiriye. Wekî pêwîst kema yên daxî me fêhm nekiriye. Ya min xwe yanî paragrafa yê xwandî û bes ne ez bo sê dibêjim durist e min xwe dîn ez neşim bêjim vê wextê erê wekû pêwîst çi çi ye. Yanî vê te yanî pîbereke bide. Bersivekê bidem û dê derî vê deme te yanî wekû pêwîst ya ji min ve ez wasa Seydayê gihiştim ku bo nimûne heta vê gavê me mufesirê bo nimûne yê Kurd nînin yê dînî yê Quranê bara pitir dîf mufesirê Her yê dikevin çîn wekî Ibn Henbel û wekî Şafiî û û bijîn hevçax û û hevnerînê wan çîn. Êk duwem wekî ez têgihiştîm ku em neşiyayne kirasekê yê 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 netewî jî bikeyne ber diyanetê wekî hindek netewê dî kirî bû nimûne Faris, Ereb, Tirk an hindek cihê dî. Ez ez yeş min ve wesa neye zehmet. Yanî em heke behsê berhemê yê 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 me'rifî yê îslamî bikîne xeyrê ereba pitir dest tê dayî. Kurd in, faris in, pitir van erdû netewa dest hekînê pitir van dewrê tê da heyî. Ev e çûn me'rîfe ya dirust kirî. Heta ke em çîne me'rîfe em bêjîn felsefî ilmul kelam Seyda jî şiraza tê da ew kar tê da kirî piraniya wan ne ereb bîne. Lê em vê gavkê tên me tu dibêjî neteweyîkirina dînî nayête kirin. Yani em dînî bikîne kurdî, bikîne erebî, bikîne tirkî nayête kirin. Lê tirk, ereb, kurd bi xwe mifayî ji werbigirin bête kirin. Em wextê dibêjin em baş tênegihiştine Em behsa tiştekî yasayî dikin, qanûnî dikin, behsa deqekî dikin. Deqeke ji dev Xwedê Tealayê hatiye an jî Îslametiya hedîsa pêxemberî ya durist e. Wextê me em tên şirove dikin, rave dikin û û tefsîr dikin bi mefhûmê te, mebesta me ku em gehîne murad-i şer'a yanî Xwedê Teala di vê vê ayetê de çi vaye, Xwedê Teala di vê vê gotara ku bi me hatî Xwedê Teala çi vaye. Wextê luxet me carî bi dite mirovtî te geştin me cuda bine, ez neşêm bijim xwendina min ya dirust e xwendina te ya xelet e. Heke li dîf dîf em bijin prensîpê ku xwendinê bine kirin, tu neşê bijî ziman wisa dixwazit, zimanê taybetî erebî heqîqa û mecaz ya te dayî, tu qabil e ku tewîlat te da hebine. Ji ber vê çendê ez neşêm bijim ka vê wextê Ez an seyda bijit manê bijit ha dînê dirust e be ez şim bijim tu ney dirust î dînî de çunku ez şim bijim vê wextê eva DAIŞ ki te ney dirust e. Muxalifî dînê çunku deqê dîniyê diheyn nasê dîniyê diheyn vê vê qebîl nakine. Delaleta wan hetîmala ser hindê jî ya qet'î ye. Bes en vê wextê em dibêjin dîn wekû mumaresa xuyatî nefsî yanî mirov Çawa em mesela ile tiştekî ji derve tu seyda sewî tu bêjî mesela tu bêjî dîn dîn dibêjte mirovî direvê neke. Cavê tu ez mirov êk direvê bike te heta ez bêjim tu tu dîndarî bit rastgo bite heta zanim ku evî rastgavî li ser binemayê dîniye guneh zan direvê bike te direvê nekite. Nivêja min nivêja min e ezmûna min e ya ya zatî ye yanî ez xwe dikim roja min her wisa ne. Ji ber vê çendê heke em bêjin ku wekî seyda dibêjin ku dîn. Nivêj û rojî dayê dîtî ê belê dînî ji jiyanê hatiye dûrkirin fi'la siyasî yanî sistemê siyasî hatîn dîn yê ji yê ji nav civakê ne di berjewendiyê we yê ji nav civakê dûrî xistî xelkê mayî dînê kesatî yê ku ew şir nivêjê kite şir di rojê bikete van tişta şê dikete lê ew jî endameke di vê civakê de ev civakê em hemî mutefeqîn ser binemayê xeletê dite perwerdekirin tu jî beşerekî û heta hedekî tu şê yanî Em bêjin zebta van tişta bête kirin lê em neşên bêjin ku vefkê dîn rêveberiya vê civatkê te dîn nakite. Belê. Siyaseta ku dikit ela peywendî dînî ve. Mamostayê yanî gelek tişt wekî dibêjin berî ku em bihêne ser behskirin bes em mecbûrin careka lê bizivirîne ve zêdebarî kanê te çi bêjin teqîbek komentek ser axiftina Seydayê heye edê her zivir me ser pirsa xwe ya ewilî ve da da pişêm Yanî şinîka bême ser wan babetê cenabê te behs kirîn Seydayê Dîndar. Di paragrafa 279 de ji pirtûka xwe de amaje bi çendê kiriye ku ol ya girêdaya bi ruh û derûnî ve yanî. Te zanî ne? Tu dibêjî ol ji esmana bû erdî ye û erd meskenê mirovan e. Lê mirova careka dî ol yê esmana ve girêdaye ve. Lewra berê mirovî kete cîhana xeybê. Te zanî? Li vêrê min vê bizanim mebesta te çi ye. Yanî pêwîst e mirov li ser erdî serederiyê digel olî biketin û ol nekiriba wesîleka dubare peywendî pêkirinê bi gel esmanî ve. Yanî li vêrê du pisyar in. Êk Ruh û derûnî ve ke wate yanî bi eqlî ve girêdayî nîne mebesta te û ya duyê yanî pêwîst e mirova careka dî û li beref esmanan nebir bave her hêla bal erdî. Bele bele. Wek teqîbek biçîk bû ev beşê yekê min û doktorî behs kirî. Suqratî felsefek hebî digotinê felsefa tehqîqî ya îcabî. Ev geleka muhim e bo me. Felsefa tehqîqî ya îcabî hemî kes zanit kamîre teswîra dikirit. Hemî kes zanit masî di avê de dijît. Hemî kes jî zanit şevtarî ye. Yanî ev çi niqaş pê nevêt. Ji ber hindê hemî kes divê bizanit ku dînî de fermanê di fermodê di çi nabite dirawa bikî. Bes wextê ez dibînim miletekê bera pitir dirawa dikin Em dê pirsyar kin pa çi feyde we ji vî dînî dîte an vî dînî çi guherîn tu we de kiriye. Mana wê xiloleyiya tewasilê de heye. Hîn xeletê têgihiştîn ne wek dîn bi we hatîn têbigehin. Hîn xeletê têgihiştîn. Vêca muşkîla me ne bes dîn e, di siyasetê de jî wisa ne, di seqafê de wisa, di gelek ber de bes hesren îro karê me li ser dînî ye. Ji ber hindê wextî tu bêjî xelkekê bo nimûne dinyayê li ser pişta hîtekê hema ha xwe bilevîn dê kevit. Eve ne ji feraxekê hate, eve fikir e, ne fikra dînî ye, fikra zelamên dînî ye. Meya min diviya ez bêjim wekû pêwîst xelk li dû fikra dînî nehate perwerdekirin, xelk li dû fikra hindek zelamê dînî hate perwerdekirin. Ew zelam me vêca li dû îdeolojiya xwe, îhtîmala ya siyasî ya ya em bêjin etnîkî, îhtîmala ya irqî ye an ya herêmî, bo nimûne şîa an sunne. Bes pa muselematê teyn yanî em de'wa hinûr û mucîzet mezin nakin ji xelkê mutedeyyin. Em de'wa ebsetil ewdî dikin yanî ew mekarimil exlaq. Yanî Mihemed Pêxember di hedîsek xwe de dînî hemê îxtîzal dikir ê kelîme de dibêjit eddîn el xuluq. Ê baş ez vî xuluqê rojhelatê nabînim yanî noke ez vî xuluqî nabînim ez gelek tiştê dî dibînim. Ji ber hindê pa ka bersiva we bo dînî? Mesela iqra, boçî ez bersiva bo iqra nabînim? Ha ji ber hindî wextê dibêjim wek pêwîst tê negihiştine, yanî ne wek ku dînî viya hîn tê bigehin. Wek xwe hînê tê gihiştîn. Ev ê jî ez babê teyn te û doktorî îşaret bê da îhtîmala nebîna tefsîra durist, nebîna tehlîla durist û heta di mayîkê. Da em zivirine berî biçin mesela mîtafîzîkê an ruh û derûn. Bo min û te û doktorî jî wazih e her dînek, her dînek bê îstîsna, Ji hindek binemaya pêk têt. Meselen ehkam in, eqaîd in û îbadat in. Me wek eqaîd ser hemî dîne min çi mulahaze nîne. Çimkî eqîde yanî Xwedê, ruh û qiyamet. Min çi mişkîle li gel vê nîne. Eslen ev muselemat in. Kes neşêt îzbata wî bikit 51 sedê û kes neşêt înkara wî jî bikit 51 sedê. Ev ji tiştekî şexsî ye û behs û ilm di îctîhadê kin heta dinya heye. Û xayet jî gerdonê hemê ev e. Yanî mebesta te kes neşit îzbat ket? Nî kes neşit îzbat ket dinyayê de sadê 151 sadê ne sadê sed ku heye an nîne. Ev her sêkê te gotîn? Nîne tu neşî îzbat kî yanî eke tu bêjî 51 jî ev e te hesim kir dinya dê rawestet. Bes çinkî sîraek ezelî ye spî û reş şev û roj ji ber hindê jî em evê evê xêret bo beşîretê dibên em daîmen li gel karwanê xêrê bin. Heke rexne hebin jî kêmasî hene jî uslûbekî biletî ye ehsen fî sebîl her du jî xizmetkirina beşeriyetê. Heke dînî viya ba çiya edîlet qata sedê sed bidit. Bes diyar e ev bi xwe jî hikmeteka li dîfeyî da însan daîmen bere îçtîhada biçit da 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 rexnê bikit wek ku Maurice Maeterlinck dibêjit nivîserekî Belcîkê kevin dibêjit xîlaf û îxtîlaf qayeteke îlahî ye ewî hezkirî em daîmen rexnê bikin û em îxtîlafê bikin. Boçî? Çikî çi tişt wek yek çênekiriye. Ji tilê desta bigire heta reng û çav û heta mileta û heta dewleta. Îzen ev xîlaf û îxtîlafa hanê hikmeteka tê de heye. Û di Quranê di gelek ciha de jî îşareta pê daye. Em zivirin mesela dînî eqîde, îbadat, ehkam taban cuda cuda û muamelat. Di eqîdê de wek Xwedê û qiyamet û rih çi mişkîle li gel nîne ji ber ku teamulê de li gel her sêka ke me di mesîhiyetê de û di îslamê de û cihûyatiyê de û zerdeştiyê de û tenanet belkî di êzdiyatiyê de jî ev e sabit in yanî. Hemî dîn dibêjin Xwedayê heye, hemî dîn dibêjin ruha heye, hemî dîn dibêjin qiyameta heye. Bi çi mişkîle li gel vê nîne. Me mişkîle li gel ehkam û îbadata heye. Bo min gelek xerîb e sera destê te hosa tu nevêjê bikî an tu hosa nevêjê bikî an nizanim çekî santîmekê kêm an zêde. Ev bi te mişkîle, ev nabit mişkîle. Dîn ji hindê gelek mastera xwe tu îxtîzal dikî tu hindek fikirê biçîk de ku tu bi xwe neşê mezintir fikir bikî. Mişkîla serekî ne eqîdê de ez nabînim, mişkîle îbadata de. Ew îbadata, aha di li vêrê em ê vêca dînî nexwarê heta em tê bigihand. Îbadat elaqeta bi esmana ve nîne. Ew ê dî beşê êkê bi esmana ve. Xwedê, ruh, qiyame. Ev e ne zemînî ne. Ev her sê tişta ne zemînî ne. Çikî ruh ne zemînî ye, Xwedê jî ne zemînî ye û qiyame jî ne zemînî ye. Bes wextî ez hevwelatiyê zemînî ez ê in behsa wî kim yê ez întîmaan bo, îbadat. Ew îbadate lazim e dijberî eqîdê nebin. Wazih e fikra min. Tamam. An heke dijberî bî dîn xwe dil gel xwe serayeke tenaquzê kir. Tu ewa ye ku îro em ê dibînin. Mesebek dijî mesebê dî, mufekirek dijî mufekirê dî. Nuke sîra bî zatî di nav dînî de ji bilî ku derkeve dervey dînê. Me got eqîde me elaqet pê veyne temam bes were îbadata û ehkama. Yani mebesta te nav êk dîn xwe jî da yani. Xwe jî de e çawa? Yani ne navbeyna dînî û dînî de. Na na êk dînî xwe jî de. Ma vê gavê ew nebûna toleransê û pêkvejiyanê navbera şîa û sina de ma çi elaqet te mesîhiyetê an êzdiya pê ve? Sûcê misilmana bi xwe ye. Mefhûmê girtin û toleransê hêj bo te wazihtir kim, zatê şexsê misilman bi xwe de jî nîne. Ez nimûnek wazih nite min kitabê de dîtî belkî doktorî jî ser re borî. Nivêja cemaetê di îslamê de xayet jê nawe tu çi nivêjê bikî. Çikî heke xayet doktor ji me şehrezatir e tu barî de heke xayetê ji cem'ê tu çi nivêjê bikî tu çê li mal jî bikî. Navê wê salat el cum'e ye yanî kom bibin. Wana we? Mewedde û rehma û îhtîram û îxbara bizanin û hedesê sae çi ye û bi îtîbar xetîb dê bo axivit û wek ji berê satelayt û înternet û ev tişta nebî berê mizgefta de mizgeft dewrê wê ne bes nivêj bî. Geleca dewrê dî jî dîtin yê perwerde û telîm û siyasî û civakî. Di wê lehzê de mefrûzê yekbûneke di navbera wan kesa de hebit. Ji bilî nivêjê ma ne we, yekbûna bîr û bawer e, yekbûna bijên xîretê, yekbûna meselen hirs û eda û wacib û van sohbeta. Bes tu dibînî mueqeten deh deqa ne û herêkî dî sava bi xwe çit. Ew 18 hemî pirt û bela vedibit, dê bêjî ebweka binî van ketî, herêkî bi direkê venetî. Pirsyar ew e wextê hîn çin ma çi tişt nema we dîsa ve pêk ve girê dit. Em ê zivirin pirsa ewilî ya saykolojî ku dîn ruh û rîşalê tu lazim e di saykolojiya te de bin. Vîca li vêrê em eqîdê din alekê em ên îbadeta û kek zekî rukn, erkan, dînî de naên guhorîn. Bes ehkamet ên guhorîn. Ev ê pirsyarê ez ê kim û ez ê derfetê dim te. Du hindek wext bû Belê. Doktor jî min î çunkî. Dewa min jî ev e ye. Babet gelekê dirêj e bi rastî. Belê dewa min jî ev e ye. Tu doktor wek hevalê berêz yanî em şîna bên bo nimûne muzayida li ser dînî bikin an an berî xelkekî ji dînî Din alekê an cemawerê dînî zêde kin, reyê min wezîfeta me ev e nîne, bê qeder ku em tewîlata bidine hindek efkar û nusûsa. Û em xizmeta xelkê xwe bikin ya baş nîşa xelkê xwe bidin. Ji ber hindê jî ez nûke dê xerîkî ew dî bim projekî islaha dînî. Ne, ne yanî tiştê ez dibînim li deverê xelkek yê welê hatî lazim e tu dijî dînî bisekinî heta tu miseqif bî an tu heta zana bî an nizanim tu dijî eşîretê bisekinî. Ev e xizmeta milet û tarîx û mirovî nakin taban lê Fehmkirina haletê an zahîrî ew giring e. Ji ber hindê ez dibêjim wek George Tarabîşî di kitaba xwe de dibêje ma em neşên hindek ehkama jî destkarî tê bikin awa doktorî kerem kirîn û ke yanî têkist pîroz e okey eqîde pîroz e Xwedê, qiyamet, ruh filan bêvan heta di maykê evêt ku li derveyî taqeta me. Bes hindek tiştê heye di jiyana me de li ser erdê gelek pisane heye em dişên bi fezlê wî eqlî Em teamulek baştir bidinê û di encam de hindek netayicê baştir dest me kevin. Belê. Ez hemî axaftina Seyda Sebrî têgihiştim ku fêrbûna me dîsa dê fêrbûna me ji fêrbûna civakî bû dînî yanî fêrbûneka ya ya rast û dirist nebûye renge şaşî tê de hebin. Lewma ez li vê pirsiyarekê ji te kem yanî li vêrê kê em fêrî dînî kirîne civak fêrî dînî kiriye? Yani feylesûf in, mufekkir in, mufessir in yan jî hindek melan e li mizgefta ku ew bi xwe dîn fêhm nekiriye û civak jî bi şaşî dînî gihandiye. Yani li vê dirkê xeta bû kê vegerine ve. Heke te çi teqîb ser axaftina Seydayî Yani bes min li ser Seydayî û em bijin nimûna kamîreyên we yani kamîra tiştekî teknolojiya tiştekî muhayîde yani bes fikir ne. Ya fikir fikir li gel mirovî, li gel eqlê mirovî, li gel psikolojî mirovî tê kirin. Wisa vî babetî û mewzuiyetê hîç firkek fikrekî dinya nîne. Ji ber vê çendê em ê tên em bijin ku me xwendinê cuda bo dînî hene û qîraatê cuda bo dîniyê tên bêguman. Em jî li gel vê em şafiî ne, erebê sunne li mîslê henefî ne. Bes vê qîraata dînî ya cuda bînê ji seyda keremkirî ya di muamelata de û îbadata de. Bes vê em ne gihandine ku em yani biçin ê ku dikujin sera vê çendê. Her fek hizreka hebe çiya dînî bite yan jî ya wez'ê bite li dinyayê ta û şeqê dizê çûn. Heke em behsê dînî bikîne, em behsê mesîhiyetê bikîne, em behsê îslamê kîne ve çend mezheb in, mesîhiyet çend mezheb in û şer di navbeyne de çêbî piştîngê fikra em behsê efkara bikîn, bivke em behsê demokrasiyetê bikîn disa yani ta û evî dizê çûn behsê marksiyetê bikîn, mesela Maoye biye û niza çi biye û Tîtoyî hebîne. Fikir wextê berfireh be dibe çi de di nav jiyana xelkî de hemî ya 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 em bijîn ya manewî ya madî bêguman dê ev tişte tê de dirust dibe me got jî gotara Xwedê Teala bi zimanê hatî zimanekî însanî hatî ev ziman e têgihiştina xelkî bû wisa jî çit yanî tebîetê mirov aqil e ew jî gotareka luxewî ye ziman wel mirov dike têgihiştin. Kiriye bû eqlî. Belê belê xwe heke însan aqil nebe te mukelef nîne. Xwe em 22 ca kelîmetî eqilûn ya hatî di Quran de. Deh cara deh cara yetefekkerûn ya hatî. Du cara leellehum yetefekkerûn ya hatî. Quran hemî xîtabeka eqlî ye. Qet afsane yanî eke tu vegî yanî ez ez nabêjim dînî ihtimale wekû îslametî afsane û tişt nehatiye tê de belê di Quranê de nehatiye tê de. Quran xîtabeka eqlî ye Xwedê Teala ne. Çi tiştekî wisa em tê de nabînîn. Behsê xwe mirinê û Ew dî dikete behsê qezeka ilmî dikete. Ev e pêş çavê me jiyan ya dimire, jiyan ya ew dî dibe, carek xwe diya sax dibite ev e. Xîtabeka elî eqlî bû me dikete di birê de. Ev ê sêdê behs kirin ku barê eqîdeye dîn û ruh û qiyamet ê bêguman yanî xwe em eke îdraka Xwedê Teala bikîn nabite Xwedê. Xwedê Teala vê la yudrek ve huwe yudrikul ebsar e. Nayê te îdrakkirin çunku tiştê tu îdra dikî wekû mirov tu miseytirî li ser. Ez xwe tu zanim ev madde çi ye, ev tişte çi ye, ev av e, xilas min kontrol kir. Û Xwedê Teala şinde meztir e ku em îdrak kîne. Ev e dîn bêxeybiyat nabin. Hîç dînek bêxeybiyat nîne. Dîn bê dixeybiyat te de hebine çunku tişte heyî bo te tê kirin astê eqlê mirovî nîne heke weke mirov neşê dibiyatî. Xilas yani tiştekî Hewa ya em bêjin hasa mirovî, hewaset mirovî derbazê vê çend dibite. Seyda behsê em ê behsê çi dikîne em pêk verin te nizan me cudabîn nîne di navbera xwe de. Madem Seyda behsê ehkama jî dikite û behsê îbadata dikite, îbadat tewqîfî ne. Lê kê kiriye muşkile ê durist e. Ez dibêjim te gelek şima bisilmana kiriye muşkile. Ma vê dem teyarê îslamî ve kiriye muşkile. Eslan xwe tekista dînî deqê dînî da bibare tu nivêje xwe sabke tu sabke tu sabke gelek muşkile. Bi soxte ez tên dibêjim ave xwendina min durist e ya te xelet e wî wextî cudabînek çêdibe cudabîn ne ji dînê cudabîn ji eqlê miroviye ji têgehiştina miroviye bû deqê dînî ê eve ez ez li te durist e. Me hende cayê guhandiye yanî em dibêjin Heq êk e bes nama bo heqî ji qula çi te bijin zawiya te naver cudanet muxtelif in. Tu pişkilekî dibînî ji tîmen şûrê evê diye. Ji ber vê çendê vê wekî em dibêjin hinde hindekî teyn îslamî dibêjin te hema ez firqe nocim ya êdî xelkê dî hemî xelet e. Heta xelkê ku et meydana wî de îslamî ye yani li gel wî nivêşker e rexwî ve mizgeftê ve ez li gel te. Wezîfa em bêjin Fonksiyon û û erkê civatî yê dînî peyrew nayête kirin wekû pêdivê çunku dîn eslan sîstema îctîmaî yan bi taybetî sîstema siyasî yê hêlayî bo xelkî ye yanî dewlet peyrewa vê nakite. Wextê dewlet peyrew kite divê wextê em vê gavkê dibêjin ez ê bijim te ez nivêjkerim ez bi îslam ez îslamî jî bikim teweccuha min. Min barî projeyê xwe yê îslamî jî heye heta derecê dilêqîn lê Da ez ni cure wextê çima xutbê ez dibêjim min eqlê xwe hêla li mal ez ê çûme wêrê. Hema di rastî bê dibêjim. Yanî vê yanî ni cure eqlê xwe mirov têl tel wêrê. Yanî tu hizrê bike hem xetîbek dibêj pêxember çû behiştê bere xwe dayê Bîlal Hebeşî berî wî li behiştê çû. Got te Bilal ya ve çawa tu berî min gehiştê berî. Ey heta têgehiştina îslamê tê de Ev e ev e tiştekî ev diye. Êk dê behsê Îsra û Mîracê kide her bê bê ew dê bişte nivêşkera carê çina bitîn hizirê te da bikine ev e ewî dînî rast e dînî xeybiyatê teyîn bes la eqlaniyet jî tinde tiştê ku hatiye nav dinî de beşeriye bi eslê xwe çawa em behsê Tewratê û Tilmûdê dikîne evro e fiqih tefsîr Yanî ev tişte têgehiştina me têgehiştineke beşerî ye. Bêguman ev tiştê te em amacê pê dikin hemî dêne têk da. Bes ew e ku ez bo cenabê te dibêjim vê tiştî ev qîraate yê tindin e ku mirov rexne lê bigirit yê tindin e û ştî min gotî ev e xizmeta dînî dike te beşkirê ji erziyata ku mirovî zana bite ji te kerem kirî vakê êk dêt wela duaya dijî berînim xwedê baş erebî ji zan divê divê Quranê bo me her dînî ser û bin kite ê yanî Ama camêrek ji vê menzûmê bê têgehişt, ev bi têgehiştiye bila bêt biket. Yanî di zivir me yanî kê em fêrî dînî kirîn? Me yanî axaftina te sercemê axaftina te bêjim kê civak fêrî dînî kiriye û pisyara herî giring ew dînê civakê kurdî bû nimûne pêşî nûker ser çû. Ev bêjin hindek bisilmanê yê li gundekî an babê min, babê te, bapîrê min, bapîrê Seyda Sabrî ku nivêjê dikir, rojî digirt, renge zik hatit da heker pê çê biba, renge çiba hecê îda istataa sebîlan wek bêjin. Yanî ew diyanet ya dirist bû yan jî eva nûke te amaje pê kirî bû ji bo nimûne hindek. Yanî kê heke xelet bît kê xelet nîşa da? Ev têgihiştine têgihiştineke te yanî mêjûyî ye. Ev 1600 sala bû me hatiye. Em qernê Em salê tecrî tecrî Kurdistan îslamet lê belav bûye. Lê ev e kî nîşa me dite belê erkê ez nabêjim zelamê dînî ne ez gel seydanî nîm vînî. Ev e mefhûmekî vê rê nîye. Me melayê hey, me feqîyê hey, me îmamê hey, me xetîbê hey, me zanayê hey dînî rîcal nînin yanî. Heta ev em bêjin vê wextê em hinde ziyê resmî vê wextê dibînin mela dikine ber xwe ve tarîxê nebû. Mela evê zanayê dînî çi tiştekî taybet bidin dê xwe nebê. Wekî xelkekî dî bê bê nav xelkî de bûye ew serdemî de ew xelkî bi xwe şûl kir. Ema çû we xelkî xelkî şûl kir heke yekî pisyarek heba ya pirsek heba da jê kir dibêjin ev e bin Ebbas e, ev e Abdullah bin Mesûd di Quranê de şiraze pisyar xwe jê kir. Ema têgehiştin ev e em bijîn têgehiştin bo me van ev dî hatiye. Yek Quran e. Du sineta pêxemberî ye ya di jî merîfa ji van her du ji dera derketî. Îca çi fiqh bite, çi sîret bite, çi ji vir derketî. Ev ê kê gandiye me? Belê vî wextê xelkî de xelkê evro yê van li mizgefta melayî wergirt. Erê tu bêjî ev mamosta, ev xetîbe hin ji zanaya nexêr. Ne ma em ê behsê wê dikin. Ez dibînim te gelek mizgefta Gelekî ji kolayî. Bes kê kê wele kiriye? Ez dibînim te sistema siyasî wele kirî. Sistema siyasî yê wekî vê ev e pişte wêrê neytêgehiştî be çimku wî bi xwe bi xwe mewqifekî hey beramberî dînî û beramberî mefhûmê siyasî yê dînî û belavbûna dînî ya hey. Sistemê te em bêjin ne li Kurdistanê ez ê behsa hemê Rojhilata Navberast dikim taybetî dewletê Îslamî. Evro ev ev ê. Evê evê mela yanî mamostayekî dibete mizgeftê, îmamê dibete mizgeftê, micbirekî dibete mizgeftê, ewqaf ew sîstema resmî ya siyasî ya hikûmetê. Ne kî berpirs e? Kî dibêje te evê wekî ew yanî ew têgihiştine heta ku wekî biçin van ew îdia bikine. Evel virê ev têgihiştine ya hatiye. Ev têgihiştine bes em behsê têgihiştina xelkê xelkî nakin bi wekî Seyda yên de nimûneyê tînayn ya şûve Min rast e Seyda Hetîmala kitaba xwe ev kitab e gelek faydeya ji Mihemed Abid Cabirî kirî, Neqd el-Eql el-Erebî. Meşruekî hedarî yê wî bûye. Seyda jî faydeya jê kirî, îstîfada jê kirî ji serayê heman binema çûyî. Êk behsê wekû vî eqlî pêtir bi zanist û felsefeyê bide çareserkirin. Ya dî berawirda wê ya kirî li gel kê? Berawirda eqlê kurdî yê kirî li gel eqlê ewropî û eqlê egrîqî. Yanî li gel eqlê erebî nekiriye, her çende Cabirî eqlê erebî jî berawird kir gel wana. Li vê eve ya fayde ji vê çendê kiriye. Em heke bêyîn vê wefkê bibêjin bes min êk pirsiyar heye. Erê vê wefkê kêşa Kurda pirsa dîn e? Baş. An jî sed pirsa reîsiya siyaset e? Me nevêt em carê bêne ser eqlê Kurdî û dîn. Çunkî me got em em dîn bi şêwekê giştî her çend cana bite Berê me da îslamê û civakê kurdî carê me neviya ew tişta tevlî hev bikin bes pa ev neçarî ye çunkî em yê vê dirkê kurdî û di navî civakî de. Di te behsê Mihemed Cabirî kir ku Seydayê gelek îstîfadeya jê kirî û ez ê vê pisyarê ji Seydayê kem. Bila tu dê teqîba xwe deyî bes piştî ez pisyara xwe temam bikim. Te te bawerî bi wan Bab an bêjin wan nivîsîna heye ew ê te îstîşhad pê kirî di kitêbê de. Yani ew derbirînê reya te jî dikin. Yani ew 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 nivîsîne yê hatîne te te amaje pê kirî di vê de kitêbê de ew hemî derbirînê boçûnê te jî dikin an ne yani erê an ne. Eva meselek akademî elaqet bi baweriyan ve nîne. Çikî ez wek lêkolîner baweriya xwe dim alekê ez bi emanet teamulê dikim. Mesela min ew kesê jî îstîşhadê pê danî tavêjin dînî û min ew kesê jî tîna tingê Pesnê dînî didin. Ez mihayid im li vê derê de. Eleqe ti baweriya min şexsî ve nîne. Baş e yanî ez ê zivirme be ser mesela. Çimkî ez nagihim rastiyê bo xwendevanî de. Ez ê zivirme be da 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 her çend wext me gelek bi vê rê ve bir. Min vê cagê zivirme ser mesela eql û dîn yanî çi peywendî di navbera va her du de heye û divê pisyarê ji te kem te îstîşhadeka kirî. Di paragrafê 283 de Te ya gotî derbarê şaristaniyet û rewşenbîriyê ev du çemek ev du çemke gerek e bi eqlî ve girêdayî bin. Rewşenbîrî û şaristaniyet gerek e bi eqlî ve girêdayî ne ev her dukê tenê. Yani li vêrê mebesta te şaristaniyet û rewşenbîrî wextê bi eqlî ve girêdayî bin kewate çi dîn Berovajî vê çendê ye yanî mebesta te ew nîne ku ku dîn bi eqlî ve girêdayî nîne. Ez bila teqîba xwe bêjim paşî. Yanî derbarê ew pirsyara te sêde kirî wek zêdehî bo reyê wî. Yanî ev îşkaliyeta ku di îslamê de çêbîn sedên naverastê çêbîn wextî piştî hereka Me'mûnî teban. Li serdemê Ibn Ruşd û Ibn Sîna û Farabî wana wextî ku çîna mufekir û zanayê dînî Selatîn hatîn. Bi wana neqeda, çunkî xelkê gelek bi dî van mufekira ketin û bawerî peynan û fikira wan e û çunkî di wî demî de îzdîharek geşekirin çêbî nav îslamê de û em hemî zanin heta kêrê gehişt ne bi şîrê û qewetê belkî bi ilmê û me'rîfê û kîtaba û tercumê. Ez jî li gel hindê me ku meselek pitir tarîxî ye, di siyaqê tarîxê de ye geştî me, bi taybet heger em li sedên destpêkê bisekinin wextî ku felsefe û fikir, Bi saya bi zava wergêrên nav îslamê de û taban ser destê Mamûnî wan hatî geşe kirî. Hêdî hêdî îzdîhar û em bêjin pêşketin û ev sohbete çêbîn hêdî sînorên wê dewletê berfirehtir bîn heta gehişte her du kêşwerê dî jî taban ya Efrîka ya ya Ewropa. Di vê derê de kî pêşket kî diyar bî nav xelkekê de xwedan eql û mufekir û feylesûf. Û paşî dê bo me tarîx bêje çawa vêga Ewropa li ser fikreyeke wek Ibn Ruşdî ava bûye teban. Ku îslamiya bi xwe civakê îslamî muhariba wî kesî kirin guhê xwe dane selatîne û kîtabê wan hatin şewitandin li ber çavê xelkê wan e û hemî jî toşî menfayê bên û sicnê û zindan û derbederî wek Siqratî û Filatonî wan e. Ewropa got madem hûn hosa hîn qedirê ulema û zana digirin kerem ke a vêga vê yanî Here methafa li Ewropa tîmsalê Ibn Ruşdî rexê wan ve ye û li 22 dewletên erebî kes zan Ibn Ruşd kî ye mesela ez behsa ameten nas dikim. Ev tesîre berdewam bî heta sedsala bîstê ku li me Kurda jî diyar bî. Bo nimûne wextî li şerê cîhanê yekê wextî gotî Osmanî li Kurdistanê û Iraqê bîn, Îngilîz hat da Iraqê dagir kir. Osmaniya bi rêya melayê Kurd gote xelkê eva gawir hat ser Îslamê. Li esas Îngilîz gawir e. Melayê me çûn ser mizgefta bang dan ser bana û gawir hat ser Îslamê. Lê negotin xwe gawir kî ye. Yanî a li vêrê de ji ber hindê em ne wek qetî'a hema guh xwe bidin hindeka. Yanî gawir nisbetî me ew e yê dagîrkirina welatê min bikir. Dibêje çi Osmanî bit a çi Îngilîz bit an çi Iraqî bit. Ev e yanî mefhûmê fikrî û felsefî. Bes wisa nehate peyrewkirin. Ji ber hindê jî ew e diktorî kerem kirî. Sistemê siyasî heger sistemekê dadperwer bit, saz bit, tendurist bit teban dê xêra wî, dê em bijin fazîleta wî û keda wî dê li hemî bar û biyavan diyar bit. Bes heke sistemekê diktatorî bit û dema wî bit û wek sistemê ku tu li alema rojhelatê dibînî derdora me çend dewlet in hemî jî sistemê demokrasî nîn in. Li wî demî teban ew hez nakin îstîqrar çêbit, hez nakin pêşkeftin çêbit, hez nakin exol vebin. Dê kê li dor xwe kom kin? Ewan weezan, weezdaran ew ê ku bi wana xweş dikin û muhareba kê dê te kirin? Muhareba eqla dê te kirin. Vêca di barê dînî de, di barê îqtîsadê de, di barê siyasî de, di barê teqafî de û heta dimayekê. Û ev e ew afete ya ku vê gavê ev devera rojhelatê ji ber dinalet. Hicra eqla. Goşî. Çikî mirovê bi eqil, mirovê mufekir, mirovê bi zav û çelek mihtacî atmosfer û zemîneyekî xweş e de karê xwe lê bikin. Bes ev e nahêlin çikî mana wan, şer'iyet û meşrû'iyeta wan e di gomanê de ye, nîzamê siyasî. Vêca ez çendê li gel diktorî me derbareyî rewşenbîrî û şaristaniyet tu dibêjî yanî min gotiye divê bi eqil bin. Kek Zekî, Xwedayê mezin keremek wisa li gel mirovî kirî ji hemû bûnewere bes mirov bûnewerek hizirmend û eqilmend e. Çi tiştê dî hizir û eqil nînin yanî bes mirovî ye heye ew tişte hesre bi ser mirovî. Wextî tu ilxaa hizir û eqilê xwe dikî îzen tu tesîrê li mahiyeta xwe dikî wek mirov. Înna cealnake fil erdî xelîfe. Erê mumkin e xelîfê wî Xwedayê mezin vêje çi ew xelîfe Kurd bit. Manî behsa Ademî dikit. Vêje çi Kurd bit, çi Tirk bit, çi Holandî bit, çi Amerîkî bit. Mumkin e xelîfek debeng bit û nexwendewar bit û nezan bit û hemecî bit û dîmagocî bit. Na. Ji ber hindê jî mirovê li her kêşwerekê bit an li her welatekê çawa ez zanim mirov e, hindek tiştê saneyê êk mumaresekirina eqilgerayî ye. Û eve mixabin eve geleka muxeyebe di waqeyê me de eqil gerayî nîne. Rojhelatê bi giştî û Kurdistanê bi taybetî. Yanî nûke. Sebeb çi ye yan tu dibêjî sebeb dîn e? Çunkî ne sebeb dîn e. Sebeb ewên ku bi navê dînî xwe dikin wekîlê dînî yanî bîra min nazariyatê teokrasiyê dikevin dînin. Eva Seyda Doktor e di barê edyana de şehreza ye û û dinya dîtiye û gelek bi ked û berhemê heye jî yê dibêjte te Dîn înfîtah e û dîn qabilê reyê muxtelet kir û dîn hosa hosa. Tu çê li gel mufekirekê an museqifekê hêwarek dînî bikî bes tu neşê li gel êke mejî wî girtî hêwarek dînî bikî û irhab û paşê em ênê irhab û ev çîrokê demargêrî hemî ji wêrê çêdibin û tu yê beramber ilxaê dikî. Evane dînî de gelek tiştî kirî hema çênabe tu çi pisyara bikî. Çênabe tu çi ehkama biguhorî, çênabe tu çi biryara bidî. Lê ne Xwedê an Quranê we gote. Qeraeta ew diktorî îşaret ewilî pê dayê. Qeraeta xelet bo mefahîma ew ê ev encame diyar kir. Wextê ez dibêjim rewşenbîrî û şaristaniyet, ne mumkin e rewşenbîrî û şaristaniyet bê eqil xwe ava bikin an xwe li ser pêya bigirin. Ne mumkin e yanî ev ele mir tarîxê dibêjte me. Di eynî demî de dîn heker dîrî eqil û exlaqî bi dê xeter bit. Ez dubare vê gotinê dibêjim. Her têgehek bi taybet dîn heker dûrî eqlî û exlaqî bit dê xeter bit. Cihê daxê ye gelek ez bijim te û doktorî cihê daxê ye rojhelatê ne mutlaq lê bi hera pitir dîn dûrî eqlî û exlaqî ye. Heker exlaqê xwe gelê nêzî jî kir dê bit exlaqê madî ne exlaqê fikrî. A ji ber hindê jî ez û tu û doktor û bi hezaran navê me vê gavê di vê ummetê de an di van devera de Biborin bes yanî nuke xelk bi çavekî wisa berê xwe nate keda me wekû xelk çawa berê xwe te melekê mesela. Mel ilm îhtîmala ya tu an doktor bêjin gelek nêzîktir e ji wê ya Xwedê gotî. Bes keltûr û û devera me ew perwerda ku lê berdewam sedan salan doktor îşaret pê dayî û sîstemê siyasî Welê kir qîmet û buhayê mirovê mufekir û zana û muhelil ferqiş. Yanî bo nimûne tu heke mela bî tu çi bêjî bi xwe ne rast jî bit nik xelkê dirist e. Bes heke tu ne mela bî tu rastî jî bî naxwe madem tu ne mela yî. Tu heke nivêja bikî hema tu çi bêjî nik xelkê dirist e. Heke tu nivêja nekî hema tu çi bêjî her ne dirist e. Ev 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 taza ereban nîne çi edyana de nîne û li îslamê de jî nîne çimkî Quranê kerem kir îşaret pê da ez dibêjim ya şima 49 car in tiştek wisa behsa eqlî û fikirê û ilmî 312 car behsa qelemiya kirî û kîtabê û nivîsînê ha ketebe yektibûne kîtabe katib 312 cara yanî kewate peyama Quranê wazih e pirsyar ew e pûçî hîndî ji ilmî se dikin û seqafetê û demokrasiyetê manê jêderê we dibêjte me. Bes mişkîla me ewilê min me îşaret pê da. Mişkîla me li gel nesî nîne, me li gel qiraeta xelet û tefsîra xelet bo nesîhayê. Te te amaje kir tiştekê giring bivêtin ez wê pisyarê ji Seydayê bikem dimahî heger teqîbek ji ser axiftina cenabê te hebîtin. Behsê meselet exlaqî û eqil kir. Yanî heger eql û exlaq di her cihekî nebin an di her çemkekî de nebin xeter bit. Xeter bîtin an metirsiye. Li vêrê yanî ewelen Dînî çi cûre rehend hene û pisyar ew e jî zêdetir yanî dîn li ser exlaqê hatiye avakirin an exlaq û eql li ser dînê hatine avakirin? Curê me dîn ava nekiriye yanî dînê bo me hatiye. Bes me belkî behsê hizra dînî bikîne cuda ye ji me gotiye em behsê dîn em bêjin yanî xwe Em Musulmanê ne yanî em zanîn ku dînî gelek girîngiya daye exlaqê. Bêje ku me besa sêdeya nuza yanî Yanî exlaq hebû paşinkê dîn hat girîngî dayê me besa te yanî. Nexêr çi tişt berî dînî nebîne mirov berî dînî bûye. Mirovê hatî û pişîngê çi gotiye me îhtîmala behsê tiyora dirustbûna mirovî li ser sêda jî amajeyê pê kiriya dîtina dînî û dîtina darwînî bi vî çendê jî. Em heke bêjin mirovê hatî û piştengê dînî hatî, Ademê hatî û piştengê rêsala dînî ya bû hatî. Adem nehatê bê rênima. Rênimayê xwe ya dînî hebîne. Erê çi bûye li wî astî wî wextî bes ya hatî wisa yê bû hatî. Ev ro heke te behs ev behsa kirî yanî em vê wextê dibêjin li dev me li xerbî rojava ku seyda gelek manê ev muqarana kirî navbeyna eqlê kurdî û eqlê rojavayî bi taybetî yê egrîqî û yê ewropiya yê muasir ev tebîa û eqlî pêk ve girêdin. Ser du bina yanî hizrewanî li ser vî ya li ser eqlî û ya li ser xwezayê yê hatiye girêdan. Hêdên di jora ev eqle li defan gihate mefhûmê nizîkî em bêjin sifatê Xwedê Teala ku ya tehekûme di xwezayê de dikite. Di fikra îslamî de Li ser sê rehin de hatiye vekirin, êk Xwedê, ya dî siroşt, ya dî însan. Cabirî ez têgihiştina min xelet vê wê dîtite ku em bêjin epistemolojiya merifî ya îslamî Sirû xweza hatiye jibîrkirin ya xerbî xwedê yê hatiye jibîrkirin. Eynî heman ku Malik ibn Nebî vê çendê dibêje. E dibêje li xerbî mirov hindî hazir e ku cih bo Xwedê Teala nemaye. El roj roja rojhelat yanî bi taybetî behsê yanî rojhilata naverast kete Xwedê di hemî tişta de hazir e ku mecal bo mirovî nehêlaye yanî di zira dîn e. Ji ber Exlaq cuzeke ji dînî yanî em çawa behsê îbadata dikîn, çawa behsê ehkama dikîn, çawa behsê îbada adata dikîn û muamelata û eqîde dikîn her wisa sîstema exlaqî tê îslametê de hatî. Bes li dev min heta ez xwe sehtî min xwe heta vê wextê em bere xwe nê ev erdê ku em behsê Ewropayê dikîn ew exlaqîya tê te dayîn bê rehendê xwe yê ayînî nîne bi jo bi ayîna xwe bîye bi ayîna xwe dî bîye her xelkekî rehendê wan ê exlaqî ê dînî ne yanî es dîtina min yanî dîn yê ev dikiriye. Lê em vê wextê tu hinde pisyar dikî her wekû îslam dijî eqlî ye. Min û Seyda her du amaje bikire bi wan tiştê te eqlî em bijîn. Tu Quranê xweş jî qira bixwînî heta tu digihê qul eûzû bil tiştekî din eqlî te da nîne yani. Bibore Seyda berez. Ez bêjim min min jî pitir îstîşhada bi kitêba Seydayî kiriye. Ez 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 dê wê rastiyê bêjim û û heval li pişt kamêrê dibêjin me wextê hewa gelek nemaye. Îtir ez nizanim berdewamiyê bideynê yan jî beşê duyê bihêlîn bû bû heftiya bihêtin an kanê em çawa kar bikin. Muhîm ev dê dê pisyarekê kem û ez hez kem. Bi kurtî bersiv bihête dan da paşînkê delîvê wegirîn bû beşê duyê ku dê bîte ser eqlê kurdî û dîn Seydoyê Sabrî. Da ku ez vê vê xetabariya Seydoyê pal daye ser min ez ser xwe rakem û bêxime ser patka te. Ez ne ne ez dê yanî îstîşhadê pertokê kitêba te kem ku te jî îstîşhad ya bi nivêsîneka Mihemed Arkon kirî ku dibîjtin Boçî nezanîn û lawazî li nik miletên ku guhê xwe dene Xwedê heye. Belê kafirên ku guhê xwe nedayne Xwedê û sirûştî, pêngavên mezin di warên hezarî û rewşenbîrî de havêtîne. Ev min we negotiye. Ne wazih e. Yani ev jî negotiye Mihemed. Doktorî iş. Bes min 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 ya şû wergirtî min şû leş Mihemed Arkonî yani min we negotiye. Yani li vê dirkê li vê dirkê edê pirsyara dimagê ser eql û dîn cenabê te kem. Yani li vê heker bi kurtî tu bersiv dayî. Çi peywendî di navbeyna eqlê û dînî de heye û ez hez kem Seyda jî heman şêwe bersiveka kurt bidetin û paşê dê derbasî beşê duyê. Em gotina Mihemed Ergonî ez li gel im teban Mihemed Ergon behsa mesela sosyolojî dikit elaqe te bi masadirî dînî beyne ewilî me îşaret pê da me eqîde Xwedê qiyamet ruh me îşkal li ser hindê nîne bes wextî em dînî tîne xwarê bo rehendên civakî Dê gelek rexna û mulahaza û kêm û zêdeyî hebin. Mihemed Ergon rexna mujtemeyê erebî dikit ku berabtir ew ê dîfa'ê ji dînî dikin ew ê nezan. Bes el emru la yexlu yanî mutlaq nîne sedê sed. Û li Ewropa ku hemiyan dibêjin fasiq û murted in pa ev hezareta çawa ava bî. Ew ne ew ne sûcê dînî ye. Sûcê fikra dînî ye ku çawa hate belavkirin nav xelkekê de. Ewilî doktorî îşaret vê da min jî îşaret vê da yanî wazih e fikra. Ya divê eql û dîn kek Zekî ka çawa eql rêzê li hemû kedên xwe digirit, hemî kedên xwe. Ez dîn berhemê eqlî ye ha. Eqlê îlahiyê kullî û eqlê beşerî tê hemî dibêjin cizeke ji wî eqlê mezin. Dîn berhemê wî eqlî ye. Ka çawa eql rêzê li hemî berhemê xwe digirit, pêwîst e bi rayê min hemî berhem serweriya eqlî ji dest nedin. Eqil serwer e me vêt me nevêt. Çikî ilm bit, seqafet bit, abor bit, dîn bit, çi tişt bit. Gava te ji eqlî de tu dê astekî êye xwarê. Ez lez bêjim. Mirov ji çar zata pêk tê. Zatê nizim, zatê navîn, zatê bilind, zatê herî bilind. Em carê behsa ya herî bilind nakin çikî ew mîtafîzîk e, carê dê em dê behsa mîtafîzîkê kin. Mîtafîzîk ferq e ji xurafê. Ew gelek jî ye bo mujtemeyê şerqî bigihene mîtafîzîkê. Yê mixabin wextî berev çûn berev xurafê çûn. Ew ê paşê em dê li hiwarê de behs kin. Bes nûke mistewayê sê de yê fikrî û eqlî de. Bo min biyavekê bêje ku însan û marise karê xwe dikit wî be vî de û şikestin înatî an şermizar bî. Bes wa diyar e em bi wêrê de nakin, em bi mistewayê donî de dikin bi hesta ve. Dîn inkara bu'dekê wijdanî navte de nakit. Bes tu bi wijdanê xwe neçî di xitaba dînî bigehî. Wela ye'lemu te'wîlehu illallah werrasîxûne fil ilm negote fil meşair. Tu çendê baş bî, çendê dilpaqij bî ew tiştek şexsî ye. Lê zimanê Xwedê û tewîla nesê Quranê eleqe te bi niyazpakiya te ve ne, eleqe te bi qudratê te yê zemenî û zimanî û eqlî ve hene. Ji ber hindê di xiyaba eqlî de ez neşêm yanî bawer bikim ku dîn mecrayê xwe yê durist wergirit. Baş e. Heker bi xiyaba eqlî dîn mecrayê xwe dirist wernegirîtin, kewate dîn çi kartêkirinê li ser eqlî diketin da ku bişêtin mecrayê xwe dirist werbigirîtin, heke pisyariya mefhûm bîtin. Yanî rast heke li vîrê bes bes dirustkirinek bû. Ez doktor nînim yanî min majestera heye bes doktor nînim. Em dînê hatî bû xelkekî aqil. Xwe te ehkama ji dema xelkê neaqil lê dîn ney mukelef e. Hemî dîn? Dîn hatî bû mirovî. Mirov mirovekî aqil e. Xwedê Teala çi kirî aqlê daye xwe tu ne. Hem heme xwe dîn nayê te yanî eqil eqil ji bilî ku em pênasê me bo eqlî ka çi ye. Bes însan aqil e. Yani însan mirovekî ya hatiye pênasekirin ku însan aqil e. Cuda bîne ji xeyrî xweş yanî ji mexlûqat e. Yani dînî çawa eqil araste kiriye? Kurtî çûkî me wext nema. Yani doktor dibêje û ez wisa daxistina wî jî gihiştim ku dîn berhemê eqlî ye. Ne dîn ne berhemê eqlî ye. Îcar tu heke behsê vê divê dibêjî seyda çunku xeltê digehin eqlê min û eqlê te ye. Em vê yanî em vê te digehîne ke em Xwedê Teala hesab bikin eqil kullî ye ji Xwedê Teala hatiye em dibêjin em navê Xwedê Teala ne wî bo ma fire kirî û em bi eqilê xwe dê têgehîne yanî têge em heke eqil amrazê têgehiştina gotara gotara Xwedê Teala ne bo vê çendê ev e bo vê çendê hatiye dîn bê eqil mumkin nîne em bê eqil pêş nakevîn em bê eqil naşîne pêş ev vî mefhûmê ku em dibêjin bes heke em bên eqlî Hukmî li ser dînê bikine em dê bijîn kîş eqil? Eqlê min an eqlê Seyday? Eqlê te, eqlê kê vêt em bên piştîngê behsê vî eqlê kîne Mamosta wextê me hemî bi dimahî hat. Bînerên hêja em heta careka dî ji vanê me û hewe digel her du mamostayên berêz mamosta Dîndar Necman û berêz Sebrî Silêvanê nît bîte ve her şad û bextewar bin.